Temaşevanên hêja akademîsyenekî dostekî Kurdan yê gelekî hêja heye, ne Kurd e, Urdunî ye. Dema ku êriş hatibûn ser Kurdistanê gotibû ez dixwazim bibim pêşmerge. Heta niha jî li ser platformên cuda bi awayekî gelekî çalak piştgiriya gelê Kurd bi taybetî piştgiriya Rojavayê Kurdistanê dike. Kî ye? Doktor Bilal El Quran e. Doktora di lêkolînên civakî de ji Urdunê ji Erbet li gel min e. Doktor Bilal bi xêr hatî, kêfxweş bûm cara yekemîn dibî mîvanê min. Silavê min li te û li hemû temaşevanên Rûdawê û dîtina min bo gelekî gelekî kêfxweş im dîtina we. Kurd kêfxweş in ku dostekî weke te heye lê meraq dikin doktor. Ji bo çi ewqas tu ji Kurdan hez dikî, ji bo çi ewqas piştgiriya Kurdan dikî? Sebeb çi ne? Birayê delalê dizane gelekî baweriya min heye, gelekî bi gelekî bi Kurda heye. Li wê derê gelek prensîb hene, li gelek yasa hene, gelek stratejî hene li jî li navçeyê gelek mijar hene li bi hêdêne ne. Ji mafê her gelekê yê ku dewleteke wî hebe. Li vê derahanê Kurd gelekî mezlûm e. Bi rastî ji Helepçê bigir, ji Mehabadê bigir heta Helepça ez dibêjim, ez dibêjim dibînim ku gelê Kurd mafî wê heye. Bi rastî tiştê ku bala min kişandî li ser doza Kurdî piştî ku referandûm li Başûrê Kurdistanê çêbû bi rastî û xwestin ku welatekî serbixwe çêbike ji 2017 de bi rastî wê derahanê miletê Kurd dixwaze dewletek wî hebe. Bi serokatiya Serok Mesûd Berzanî bi rastî hestek li ba min çêbû divê ev milet heye li ser rastiyê ye. Min dît ku divê wa diyar dibe ku miletê Kurd dixwaze dewletek wî hebe. Ew êrîşa ku li ser wan çêbû ji aliyê dewletên cîran bi bi rastî Ez bi mentiqekî bi lojîkeke akademî ez diaxivim. Ez dixwazim Kurd dixwazin hevbeşek bin li welatê xwe, niştimanê xwe. Ez dixwazim Tu caran te serdana Herêma Kurdistanê yan jî Rojavayê Kurdistanê kiriye? Belê. Na heta ne min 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 29 meha niha min serdana Herêma Kurdistanê kir di wê çaxanê gava dema ku referandûma Kurdistanê çêbû û bi rastî min şanaziya xwe bi li gel pêşmerge anî û hemû ew Kurdên ku li Urdunê hene li welatên Kendavê hene li deverê hene Bi rastî li gel doza doza û miletekî ye, doza neteweyekê ye bi rastî Kurd dixwazin ew jî welatekî wan hebe, dewletek wan hebe. Ew dij ew dixwazin ew rêga ew welatên erebî ew kesên ku derdorê welatên cîran ku dijî doza Kurdî ne bi rastî ez ez dijî wan im. Ji mafê Kurdayê ku ji 1919 û heta niha jî Baş e. Tu çûye Rojavayê Kurdistanê Doktor Bilal yan jî te plan kiriye biçî Rojavayê Kurdistanê? Xwedê na heta niha jî em neçûm Rojavayê Kurdistanê û bi rastî roj Rojava bi Efrîn bi Qamişlo bi Duhok bi bi rastî li cem hemû Kurdistanê bi xwanê heta ana me şeref ji min çênebû. Em werin ser hinekî meseleyên siyasî Doktor Bilal. Ez te dişopînim tu jî dibînî. Sebeb çi ye di van demên dawê de bêhtir yanî êrişeke berbiçav ji aliyê gelek kesan ve ku ji pêkhateya Ereb in, me bawer dikirin dost in bi rastî lê me dîtin ji nişkê ve êrişî Qesedê kirin, êrişî Rojavayê Kurdistanê kirin, gotinên nexweş wara kirin. Ev hemleya li dijî Kurdan çi bû doktor li gor nerîna te? Binere birayê min zere. Divê tu bînî helwesta min çawa ye. Ez mirov im. Kurd bim. Çi kes be ez li nav Hewlêrê bim, li kwî derê bim denas bina. Çawa Ereb lê dinerin? Dema ku ez bi navê Kurda diaxivim, rast ez Ereb im. Ez bi rastî ji mir dibêjin hûn tu dîn e û ji mir dibêjin tu sîxur e û ji mir dibêjin ejan e û tu gelek tiştan ji mir dibêjin li ser televîzyona li ser malperan bi rastî. Ji ber ez behsa doza Kurdî dikim, mafê Kurda dikim. Bi rastî şerê min hat kirin, gelekî şerê min hat kirin. Bi hemî gelek derî deriyê ê debara jiyanê jî li min girtin bi rastî. Ji ber çi? Ji ber ez berevaniyê di ber mafa mafê Kurdî dikim. Bi rastî a dibînin ku ez kesayetiyek im ku xwe firotiye, welatê xwe firotiye, niza ez sîxurê Îsraîlê me, ez niza çi me. Gelekî şerê min kirin bi rastî. Çi tiştek ji wan me bi rastî ew pênûsên ku dibêjin Ez bi kesekî nebaş im, bi rastî gel dijî min arîm. Bi rastî gel şerê min gelekî hat kirin. Li ser televizyonan, li ser dadgehan, li ser deveran, li gelek cihan. Lê ez bi xwe baweriya min bi doza Kurdî heye. Ev neteweyek e, li ser axa xwe ye, li ser cografya xwe ye. Bi rastî Ev heyt salê min in şerê min tê kirin ez berevaniyê di ber doza Kurdî dikim, ez dixwazim berevaniyê di ber netewê di di ragihandinê de, di malpera de, di her ciha de, di rûniştina kongra de, di kitêba de hertimê ez behsa Kurda dikim û berevaniyê di ber doza Kurdî dikim. Li gor nerîna te li Sûriyê Kurd layiqî çi mafî ne diktor? Pêwîst e çi mafî bi dest xwe ve bînin? Çi ji wan re lazim e, bibin xwedî çi mafî? Ez bawerî me bi rastî Rojavayê Kurdistanê nihana ne navendî jêr gelekî baş e û karê baş e û rêvebirê gelekî baş e. Milet li gel vê rêvebiriya henî ye bi rastî mafê Kurd ku çarenivîsê xwe bi dest bîne Rojava cuda ye li wan hemû. Bi rastî pêkve jiyan heye, mafê hemû pêkhateyan li wir heye. Miletê Kurd li gel hemû pêkhateyan karê xwe dike. Bi rastî dixwazin û û aştî xwazin û dixwazin li gel hemû welatên cîran jî heta niha dibînin Doktor Bilal yanî heta niha danûstandinên Kurdan û Şamê yanî baş bi rê ve naçin tu jî dibînî. Li gor nerîna te ev diyalog çawa dikare ber bi başbûnê ve biçe? Divê çi were kirin? Ji her du aliyan ve. Bi rastî divê Şam, hikûmeta Şamê divê Şam bi rastî ne xwedî biryara xwe ye. Şam hikûmeta ve dihêle ku ev karê hanê ne ber û başbûnê ve biçe. Şam, Kurd li vê derehanê di Rojavayê Kurdistanê bi rastî derî ji wan nehatî vekirin. Li vê derehanê Hêzên Sûriya Demokratîk rastî nûneretiya Kurdan dikin. Li vê derehanê em dibînin jî nêzîk jî ez dibîzim hewldanên wan hene. Ez dixwazim biryara Şamê ji Şamê bi xwe be ne ji derve be bi rastî. Li li Sûriyê bi xwe be, li nav Sûriyê be, li nav xwe yê Sûriyê be, li Rojava be, divê hevkarî hebe di navbera her du aliyan de û hevpêkve jiyan hebe bi li gel dewleta Sûriyê. Li wê derê divê taybetmendiya Kurda heye, Kurd hevbeş bin Doktor Bilal, gotina te ya dawiyê, daxwaza te, banga te ji bo Kurdan çi ye? Berî her tiştî bi rastî ez dixwazim li Rojavayê Kurdistanê bi rastî vê diyalog hebe di navbera hemû pêkhateyan de û Kurda de û li gel Şamê. Divê ew biryar neyê sindin wilo bi tenê yek aliyê be. Divê gelê Kurd bi xwe diyalogek wî hebe û dan û sindinek wî hebe. Di aliyê serwerî, serwerî, serweriya Kurda be û divê di mamele li gel Kurda ne çavekî din be. Ez hêvîdar im li Rojavayê Kurdistanek di rûbereke mezin ji bo diyalogê hebe bi rastî û rê nede Tirkiye ku êrîşî wan bikin û bi rastî li gel Ereban jî diyalogekê baş bike. Ez vê yekê dixwazim. Gelekî spas. Mala te ava, kêfxweş bûm bi rastî ku tu ji Urdunê dibî mîvanê min û li Urdunê tu zanî diktor gelek Kurd hene ne ji berê de. Dostên te yên Kurd hene li Urdunê diktor Bilal? Belê, belê, ez dostê neteweya Kurd im, miletê Kurd im. Ez dostê hemû Kurdan me. Ez tu cudahiyê naxême navbera wan û welatê xwe Urdunê bi rastî. Bi rastî ne ez dibînim Kurd wekû li welatê min in, wekû miletê min in bi rastî. Tu tu goman li cem min tune ye bi rastî. Ez dibînim ku em û ew em û Kurd yek in. Ez gelekî gelê Kurd hez dikim û hemû Kurd jî. Te dostekî nêzik dibînin, tu jî Kurdan dostê xwe bibîne. Zor zor spas, kêfxweş bûm Doktor Bilal El Quran, doktora di lêkolînên civakî de ji Urdunê ji bajarê Erbet. Zor spas, ez bi hêvî me hertim we bibînim ji Emmanê heta nava Kurdistanê û heta Rojavayê Kurdistanê. Ez bi hêvî me jî em hevdu bibînin û Rojava bibînin bi rastî. Xêr werî doktor. Zor spas. Şukran. Zor spas ji te re jî û ji temaşevanê te re.